Belê guhdar û bînerên me ji ber koça dawî yan 31 sal li ser koça dawî ya hunermendê Kurd Mihemed Şêxo re derbas bûn. Ji ber vê yekê îro ji sibehê ve xelkên bajarê Qamişlo û şandên siyasî berê xwe dane Guristana Hilîliyê li rojavayê bajêr û serdana gora hunermendê Kurdê navdar Mihemed Şêxo dikin û salvegera 31ê ya koçbarkirina wî bi bîr tînin û vedijînin. Ji ber vê babetê ez ê niha berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Şemdîn Nebê, Serokê Xwecahiya ENKS'ê li Rojhilatê Qamişlo, wê niha bi awayekî rasterast wê tevlî bultena me be. Birêz dema te baş be. Dem baş, silav û rêz. Spas. Birêz koça dawî yan 31 sal li ser koça dawî ya hunermendê Kurd Mihemed Şêxo re derbas bin, ev yek li bajarê Qamişlo çawa hat vejandin? Destpêkê careke dî dubare silav û silavên germ û silavên giranê hunermendê Kurd Ceza Mihemed Şêxo û li şehîdê Kurd û Kurdistanê. Bi rastî îro saet 10 wek malbata Mihemed Şêxo li ser mezarê bin Helêliyê bi deha nufûdên siyasî Kurdî, jaliyê encûmana Kurdî ve jaliyê partiyên derveyî encûmanê xelkên sivîl, rewşenbîr wek wefadarîkê li ser gorna rehmetî Mihemed Şêxo hazir bûn, ew li bîr anîn 31 sal koçayiya dawî bi deha xelk hatin ser gornayîne bi rengekî dilşewat, dilxemgîn bi rastî yekî weke Mihemed Şêxo em timam dizanin di aliyê netewa Kurd de bi çi astê distrand û çi astê daxuyakirin ji dinyayê re û zulma golê hat û tehdariya gol Mihemed Şêxo hat koçber kirin û hat girtin bi dehê caran hate girtin. Bi rastî ew wek malbat pê re bûbû îro û bi rastî mero ji bo dibêjê mero divê spasî germ ji bo hunermendê Kurd jî kê Saet Fes û yê ku bi rastî wek her sal wek rojeke îro beriya me timama hazir dibê cihê gornê paqij dikê karûbar mêvana dirabê cihê spasiyê cihê şermeziyê ye. Baş e birêz demijmêr çend we berê xwe da Guristana hunermendê Kurd? Ev xwe ji sibehê ve saet 10 dest pê kirin heta êvarê wê berdewam bê xelk heta niha tê diçê yanî wekî siyasî diçin, çalakvan diçin, rewşenbîr diçin. Ta niha berdewam e? Berdewam e heta êvarê ya heta saet 4 ez bawerim 5 wê berdewam bê îro. Xelkên ku peşdar bîn hejmara we derdora çi qas e? Xwedayê ji me nayê tehdîdkirin ji ber ku xelk diçe û tê werde diçe werde tê ne li nav goristana bi rastî teng e hingî cih teng e ji ber ku gelek goristan tê de ne û goristana Helîliyê belkî ku dîtibê dizane êno çiqa goristan li wir rehma Xwedê li wan ê îro bes xelk diçe û tê yanî ez te dibêjim belkî kes nema û neçû û nehat yanî wefûd diçin wextekî dîtê wextek diçin wextekî dîtê ji rewşenbîrî kutab nivîskar hunermend partiyên siyasî encûmen şekleke yanî li wir e mewcûd e ragihandina encûmanê li wir e ragihandina PDKS'ê li wir e kesên ji koma navî li wir e malbata wana kes istiqbala mêvana dike bo mero sûret be. Hemû kes diçê ye. Mesela dibêje jimarek wilo darîçav tune bes bi seda xelk diçe û tê ye. Baş e, gelek spas birêz Şemdîn Nebê, Serokê Xwecahiya ENKS'ê li Rojhilatê Qamişlo bi awayekî rasterast tevlî bultena me bûyî.